Dem baş temaşevanên hêja xelekeke nû ji programê hevpeyvîna Arkê mijara me ya îro em ê li ser Kurdên devera Babê û Bakurê Helebê biaxivin. Ji bo vê yekê jî mivanderiya Berêz Elî Muslim endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye kiriye. Berêz tu bi xêr hatî. Spas. Berî em derbasî vê mijarê bibin em ê ji temaşevanan re te bidin nasîn ka tu kî ye, te çi kiriye ji bo vê deverê. Temaşevanên hêja Berêz Elî Muslim endamê Komîteya Navendî ya PDKS'ê ye herwiha Serokê Xwecehî ya ENKS'ê ye li devera em dikarin bêjin Babê Ezazê Bakurê Helebê em dikarin bêjin ew dever. Herwiha ev pirtûk jî Kurd li devera Babê û dewrûberî wê amade kiriye. Wî bi xwe jî li nivîsandiye. Di vê pirtûkê de naveroka wê li ser Kurdên Babê ye, eşîret yan jî olên li wê de çi ne, bi çi awayî kar dikirin, siyaset li wê de siyaset yan jî rewşa kurdewariyê li wê de çi bû, têkiliyên Kurdên deverên din bi wan re çi bûn. Di vê di vê xelekê de em ê behsa wê yekê bikin. Niha jî em ê vegerin cem mamoste. Berêz destpêkê de jî em ê behsa wê deverê bikin. Ew dever ji ku heta ku de ye? Cografiya wê ji ku de heya ku de ye? Bi rastî ew teqrîben ji Ferête dest pê dike heyanî hudûdî Efrînê. Ji Çemê Ferat? Çemê Ferat de heya hudûdî Efrînê erê. Kûrbûna wî wek 50 kîlometrî yek deveran heye, yek si kîlometre, 25 kîlometre ji hudûdê Tirkî de. Ew teqrîben ew mentiqa vê re dibêjin Mentiqê Beraz. Ezaz, Mentiqet Ezaz, Bab, Mentiqet Ceber Sem'an, Sfîrê. Va çar mentiqana xilfî xay eşaîrî yek in. Ceber Sem'an dikeve ser vê deverê yan jî Efrînê? Ceber Sem'an ew mentiqa dor Helebê vêr dibên Ceber Sem'an. Yanî mentiqa bajar tune Ceber Sem'an. Ew xwe mentiqa ye merkezî ey xwe mentiqa di hundir Helebê de. Dor Heleb gî dibên mentiqet Cebel Seman. Kurd lê hene li hêlî bakurî Helebê û li hêlî xerbî Helebê. Ew kurdana jî imtîdadê kurdî bavê ne. Cihên sereke çi ne li wê deverê yên? Ê bi rastî ew merkezê wan ew giraniya wan li Babê û Ezazê ê tewrî esas yanî Babê û Ezazê. Babê û Ezazê Sfêrê? Giranî wan min got li Babê û Ezazê li Sfîrê wek pênc gund hene. Tabî Heger tu kê ser rewşê kurdî wedarina dengkî tu nikanî bêjî li vê derê hene. Ew te dî dîrok di dîrokê de her gundek nanî di wextî heyî de lê kurd hene. Gundê ereba bin, gundê tirkman bin kurd lê hene. Û tabî yanî hinek tirkman jî yan ereb jî di gundê kurda de hene. Fe tu nikanî bêjî va gunda lê dîrokê de tarîx tarîxê de Gundê kurdan e. Ew mentiqa mentiqê kurdan e ji ber di di beşê wê meselê hene ez dixwazim wanî wanî şirove bikim hinekî. Yek berî merhelê Osmanliya de salê 1524 a heyan jî teqrîben 1920 an wa derina di va mentiqa de gelek guhertinî demografî çêbûne. Yek jê wîlayet Kilis, wîlayet Kilis bi xwe wîlayek kurdî ye. Yanî Efrîn tevî tabiî xwe bû heyanî bajarê Helebê, Ezaz, Bab heyanî Çemî Ferêt. Va mentiqa gî vê re digotin Wîlayet Kilis. Va mentiqa piranî xwe kurd bûn. Wek dîrok dibêje wek wesaqî Osmanlî ê ku ez dû ketime dibêjin. Dibên her Osmanliyek ke biçêne şer digo hezar mêr peya ji wir dibirin. Yanî ji wîlayê hezar mêr dixwastin. Ji wîlaya Kilis, ji devera Wîlaya Kilis tenê. Tedî welaî wîlayata çawa bû? Du tişt ji wan dihate xwestin. Yek eskera leşkera pêş de bidin ji wextî şer re, yek jî deraîba bidin. Belê. Fe her carî her şerek çê dibû ji hêlî meselen Efrîqya wa derana ji Kilis hezar peya dibirin. Û ze tedî darîbe ew 97 darîbe hebûn gelek pir bûn. Ji ber wî tedî Kurd pê razî nebûn. Kurd tedî wengê Canpolat li wa derana hebûn. Hisên Canpolat got, Çira meselen ha ez jî wek wîlayetî meselen Dêrsim nabim yan derî din nabim. Hinekî ew kir, îlan kir got ez ez yanî daraîba nadim û ez mêra jî naşim herbê. Teqrîben ew salê 1670 bû. Ji ber wî merkezê wîlayê ji Kilis neqilande Helebê. Taban tedî Hisên hate kuştin. Birayê wî Elî wîlayet neqilande Helebê û ji Helebê şer dest pê kir. Yanî bi mane got ez daraîba nadim û ez mêra jî nadim. Ji ber wî tedî Tirka herb ser wî îlan kir. Tedî şikênandin ew. Yanî zirar kir di şer de. Ji ber wî Kurd parçe parçe kirin. Gelek ji wana niha mentiqê Efrînê ew herêmê Efrînê. Gî ji we derana çûne Efrînê. Hinek jî ji wana şandin Reqqayê. Hinek bi zorê, hinek ji wan şandin Herranê, hinek ji wan şandin Sahil wek Cebel Ekradî na û we derana. Û hinek jî şandin hundir Tirkiyê û hinek jî li wir man ew Kurdê na ku li wir ew na li wir mane. Ew di wa dîrokê de ew mentiqa gelek yanî fereyî xwe bi ewî xwe Kurd bûn. Lê digotin Kurd yanî riyan qut dikin, çeta ne, diziyê dikin, ew ê dikin ji ber wî uniz hanîn, ji ber wî Gelek eşaîrî ereban kirine şûnana kurd jî ji we derna derxistin. Va ewa. Ev serdemê Osmaniyan de bû? Teqrîben salê 1670 va tiştî dest pê kir. Şoreşê şoreşê Çampola Canpolatan di duyê Osmanliya 1670 bûn. Te dî şikest yanî şoreş gelek Osmanliya bi hêzekî mezin hatine ser wana. Ew riviya bi xwe yanî û te dî welatê kurda parçe parçeyî kirin. Ji wê ewê de teqrîben û ji ber wî jî me re dinêre dîroka wîlayê Kilis heya niha nexuya ye û kesek ji ji yanî ji wek bahisîne jî ser wî meselî nesekiniye heya niha ew jî sirrek e. Niha di erşîfî Osmanliya de dîsa ser Kilis melûmat gelek hindik in. Ji ber ino te dî dîrokên Kurdî. Lê hîro te dî Em dikarin bêjin sê mukewin yanî di di we derana de hene Kurd, Tirkman, Ereb. Li we derana yanî tu dêrî mesela 20 gundek Kurd e tê de tê sê gundê Ereb in, Tirkman in, dîsa dibin Kurd va şeklî tewezûî wan we dere ye. Giranî wana Bêtir Kurd in an niha dema niha de? De heger bajarî Babê û bajarî Ezazê têkevin muadelê, têkevin êjmarê Kurd Ereb bîtir dibin. Heger na ji hudûdî mintiqî Babê de heyanî sînorî Tirkî û du ewî de Kurd bîtirin. Heye bajarî Babê jî. Balî Kobanê ve mebest. Na Ferat, urtî me û Kobanê te Ferat e. Dizanim. Em ji Ferêt û. Dizanim. Yanî heya Furatî Kurd bêtirin. Eh taban ji dêm ji Ferêt ve heyanî hudûdê Efrînê Kurd bîtirin. Yanî nêzikî ji sînor de heya 15 kîlometre 20 kîlometre Koranî wî du ewî de Kurd bîtirin. Taban di wan re Ereb tên û Tirkman talî tên. Yanî hejmara nişteciyên wê deverê Teqrîben ti serjimartin yan jî hisa Gor wek yanî tişt ihsaî resmî heye na tune ne ji ber ewek siyasî tê de heye lê me ji xwe re kiriye yanî me te dî ez 55 salî min li wir ez diîşim û zed gelek kesî va tiştana îhtîmam dikirî li rûniştime û min malûmat ji wan girtine. Ez dibînim 200,000 Kurd ê ku Kurdî diaxive û dibê ez Kurd im 200,000 derdikevin. 100,000 Ew Kurd in, Kurd in yan bi Tirkî deng dikin yan bi Erebî deng dikin. Li hêlî sed dişehbe ku bakurê Heleb şoxlî 20 kîlometre li we derana wek 20 gund hene, 25 gund hene ew Kurd in wek merî yan ji eşayîrî me ne lê bi Erebî diaxivin. Ew na yanî teqrîben 100,000 derdikevin. Bajarê Ezazê de hene. Dibêjin em Kurd in yan na? Dibên em Kurd in lê bi Kurdî deng nakin. Wê bi Tirkmanî diaxivin. Û hinek jî hene Dibên em Kurd in, Tirkî diaxivin. Ew jî li hêlî Çoban Beg, li hêlî Cerablus, li hêlî Dûdyan 25,000 lûr hene. Ew jî 100,000 derdikevin. Û 100,000 jî bi teqdîrê me ew kesê ku nabêjin em Kurd in û bi erebî yanî Kurd in bes nabêjin em Kurd in. Wek meselen eşîrî malî Gullo li Ezazê wek Kilno, Kilno yanî ew xwe kil bû bejnî xwe. Wek li Babê malî Xillo, malî Nesan, malî Derwîş vana gî usulî xwe Kurd in. Malî Şerqat, malî Ferhad vana yanî Îtîraf dikin dibêjin em Kurd in. Mezinî wan dibêjin Kurd in lê ew ewî yanî cîlî ne cîlî ku li wezîfa digereyê li menasiba digereyê ew tişt dibên em ne Kurd in ji bo menasib dest wan kevin. Ew beşek. Baş e ew Êlên herî mezin, eşîretên herî mezin yê Kurdan li wê de çi ne? Bi tabî Reşwan in. Eşîr, sê eşîrî mezin li wan hene, Reşwan, Şêxan, Dîdan. Van sê, taban tabî gî vana ew ê xwe beraz in. Yanî beraz heft şaxê xwe hene. Reşwan ê tewrî mezin in, li hêlî ser hidûd î pir hene, li Çoban Bêg, li Soran, li Dûdyen. Heyanî teqrîben nîvê Efrînî şerqî bakur li wir jî reşwan gelek hene. Yanî em dikarin bêjin xelkê wê deverê girêdayî Kobanê ne jî xelkê Kobanê girêdayî xelkê Efrînê. Li vir na hinek ew heye. Na Cerablus û Minbic, Kurdî Cerablus û Minbicê yanî ewî xwe Kobanê ne. Eşaîrî xwe ewî xwe Kobanê ne. Hûn cuda ne ji wan. Îme em cuda ne. Ezaz û Bab û Sifîre û Cebel Seman ew çend gundê Cebel Seman vana em usûlê me eşaîrî yek in. Yek in. Ew ji wir belav bûne. Fe niha min di pirtûkê xwe de ser Kurdê Cerablusê û min bêje min neaxivîme. Ji ber ewna yanî ewî xwe îmtîdad ewî xwe yanî ji Kobanê re ne. Baş hinek Kurdê Reqayê yanî Kurdê Reqayê ji Kobanê ne yan ji Jomon e? Ê na Kurdê Reqê. Esil ji wîlayet Kilis de çûne wire, kevn e. Bes ewna ê pir erebî ne, bûne ereb e. Kurdî nu ê ku meselen berî sedsalekî vir de de çûnî ew xelfiyetê xwe ji Kobanê ne. Ew xwe ji Kobanê. Erebkirin yan jî terîba wê mentiqî, qonaxê wê çi bûn yanî? Ta serdemê Be'es û berî wê. Ez taban mera gor muqarene dike meselen gundê di me û gundê hêlî feradan ez bêjim Ezazê yan hêlî Babeyî din. Mezinbûnî gunda û mekteb, medrese lê henî wek me re jî dixuya dike in wek ewek nev xuya hebû. Yanî mekteb zû çênedikirin, xwendin tê de pidî derengûze. Terkîbî we mentiqê qebelî bû, eşaîr bû, ew jî hinekî dewrê xwe hebû. Navê gunda guhartin. Navê gundê di me gî. Ev di kîjan serdemî de em dixwazin nas kîjan Hefteyê de, salê 1970 di ehdî Be'es de. Serdemê Be'es de, belê. Ew navana guhartin û gelek. Tişt kirin. Yanî meselen yek muhendis be yan yanî ustaz be der be ew wezîfe jê re tune bû. Yan rê pîş wî girtî bûn. Illa her bê behsî heger kanibe wê her bê behsî bibe ustaz. Ji ber wî xwendevanî yanî cîlî min tê de di kitabê xwe de behs kiriye. Cîlî yekemîn, cîlî pênceyî, şêstî, hefteyî ew cîla gî ketî behs e. Berî gî Îtîhad Îştîrakî bûn. Pê re jî bûne behs ji ber ku nikanibin şixul bikin menasiba ew yanî wezîfa bistînin. Piştî hefteyî piştî ku Tîfaqiya Azarê li Urtî Kurdistana Iraq seroketiya Mustafa Barzanî û Bexda de çêbû hinek tehewul li wedarana çêbû. Yanî yek komên partiyan çêbû. Partî Wehîngêr Hizbi Demokratîk Kurdî li wir gelek pêş dihat. Ji salê heftê heya 75 de piştî ku şoreş tedî nekse çêbû qut bû. Urtî partî û urtî qiyadî hizb qut bû. Ma teqrîben hinek çûn bûn şûî, hinek çûn bûn dernedin, hinek ketine be'z. Lê salê heştê de ji niva tedî wek xwendevan çêbûn, çûne cemîata li we derana ketine partiya û hinekî dîrok li xwe vegerandin. Ji wî derî ew bû. Lê hinek mentiqe tedî min got yanî hinek terkîz lê hebû. Ji canibî ji canibî herekî kurdî de jî hinek tehmîş hebû û canibî sulta jî ewl kêfa wî hatibû ino heger va mentiqa pêş de were ino yanî bê mana ewî kurdiyetî ser tune bê ji sultayê re baştir e. Berêz em ê werin ser jiyana siyasî careke din em ê navberekê bistînin careke din li te vedigerin. Temaşevanên hêja navbereke kurt careke din li we vedigerin. Dubare silav temaşevanên hêja vedigerên alî mêvanê xwe berêz Elî Îbrahîm Muslim. Berêz beriya navberê jî te hinekî behsa jiyana siyasî kir. Te behsa wê yekê kir te got qisûrî yan jî hereka siyasî gelekî guhdan li wê mantiqê nedikir hereka siyasî kurdî. Sedem çi bû ku ev yek dikir? Ez dibêm hinek Yanî zanebûnî herekeyê weqas tune bû. Te dî dest pê kir di ji Qamişlo û Efrînê û kesên ne dest pê partî kirinî, hizb çêkirinî ji wan re nebû. Kobanê jî çêbû lê ez vedigerim ez vedigerim dîrok yanî te dî xuyabûn hebû. Xuyabûn kes ne cem hebûn wek Ehmed Hec Elî ew udwê berlemanê bû salê 1961 an ji ber Kurda ve derket li wir. Ez ketime malî wî, ketime mektebî wî piştî mir. Min tê de çi isdaratê xiyabûn hene min li cem wî dî. Salê 1944 û berî wî û piştî wî wedarana. Ji cem we bû ji deverê bû? Ha, ji mentiqê me bû. Piştî ku piştî pênca hefte partî çêbû yebdû ino yanî hinek tênegihîştin hebû. Ji ber ino li Efrînê kes nehebûn yanî ketine serokatiya partî û hêlê Cezîrê jî ew mentiqana ketine bin ew ê bîtir. Lê pê re ez dibêjim hinek wextê ku pêşdebûn çêbû, Cem min tehlîlê min ê yanî şexsî ye ez ti wesaîq cem me tune ne. Şeklek ez bêjim sefqak siyasî hebû di meseleyê de. Yanî wextê ku piştî serokê partî girtinî salê şêstî û şêst û yeka wedaranan keenî şeklek ji ji sefqek siyasî çêbûye. Yanî meselen em kanin Cizîr em kanin hinekî jê re meselen Azadiya siyasî bidin. Hebidin. Muqabil ino li menatiqî din hinek. Tatîl çêbibe. Yanî hûn e diwa ewî dew nekine. Taban ez dîsa dibêjim ti ti wesaîq dest me de tune ne. Lê jê re jê re ti tefsîr tune ne. Yanî ji Heleb de bigire heyanî sînorî Tirkî gî Kurd in û seye cara ketine berlemanê bi navî Kurda. Yanî manê xwe piranî ne û belkî 20 cara ketine meclis muhafazî Helebe bi întîxabî ew ne ne dirî Be'es re. Yanî ew jî manê xwe Kurd pir in li we derina. Di eşaîrî xwe heyana li ser hev in, ji ber ku no eşaîr li wêrê wextê ku sulta tune bû, wextê ku sulta dixwest tedwî wê çêbike, taban ez pir dibêjim belkî berî Be'es jî û piştî Be'es bîtir. Eşaîra îdareyê wed'ê xwe dikir. Yanî ez tê bîrî min heyan salê heftê, heştê yî we derina kesekî neçû gilî nedikir. Heger mesela yekî yek dikuşt gilî nedikirin. Yanî heyfê xwe bi destê xwe dihilanîn. Ji ber no Eşaîrî çareser dikirin. Ji ber no yanî hinek îmanî xwe bi sulteyê jî tune bûn. Sultan ne sulteyê me, sulteyê ne temsîlê me nake. Ew dike ji xwe re gilî nedikirin. Heyan hanî kes ne hene heyan gilî gilî xwe nakin. Narine mehkema. Yanî bi destê xwe heqê xwe distînin. Ji ber wî sulteyê jî ji we ji we ji we ana îstîfade dî û xwendin kêm kirin. Ji niha yanî ez karim bêjim ji nodî û heya niha nisbeyê ku xwendevan çêbûnî gelek pêş daye. Ew jî ji ber ino partî çêbûn, ehzab çêbûn, hinekî kanibûn rewş rewşê zimên, rewşê folklorî kurdî, dewetên kurdî, navên kurdî daxistin. Ew tiştana çêkirin ji ber wî ino tedî hîro nisbî ta yanî xwendinî xasen î. Ev ji piştî salê heştê de dikarim bêjim. Ev bêm nodî heştê û şinda tesîratê xwe nodî û şinda kir. Nodî û şinda kir. Fe wiha çêbû. Milet heyana bi zimanî xwe deng dike, teqalîdî xwe kurdî heqîqî ne. Di. Yanî em dikarin bêjin carek din ê ku bi zimanê kurdî deng dikin hejmara wan çend e? 100,000 heye. Bêtir ji wan ê din in? Nîvî bîtir e. Nîvî bêtir e. Nîvî bîtir e. Kesî ku ku çûn bajara wek Helebê, wek di Babê de yanî di bajarî mezin de tedî yanî tarîb tesîr li wan kir. Ê ku li gunda manî min goşt te re wek waqeek çêbûbû, meclis eşaîr hebû, di wir de yanî Yan şerê kurdiyetî nebû, dawetê kurdiyetî bû. Tilhasil û Tileranî ew jî li devera wê? Ew ke ke umiq, ke eşaîr yek in, lê ewna li wê hêlê. Giringiya wan her du gundan çi ye? Hinekî qut ne du gund in, gelek gund in. Tileran. Dever ew jî? Yanî wek wek dijim tecemua, ez dijim tecemua. Tilhasil, Tileran, Kubar, Tilelem. Hîn gelek hene îmtîda her li hadir hene. Li bajarî hadir, li bajarî binen, li bajarî sifîrê, li hêlî cebûl, li wa derana yanî gelek nav û navî erdan, navî deran hîn kurdî ne. Ez nabêjim çûne were lê mumkin e hinek tenequlat di hindir wextê ku te dî dewlet gî Osmanî bû tenequlat hur bû yek herê vir yek ji wir were wir lê esas li wir dîrok yanî niha mesela dibên girê aran. Girî, girî Til Aranê navê yanî Til Aran ji kur hatiye ji girî Aran hatiye. Aran. Ar ser vê dixistin, te dî ku ez bi xwe hinekî dû ketim, te li ser girî Til Aranê disekinî, girî Babê tişta ve dixewinê. Ser girî Babê disekinî, girî Ezazê yanî gî bi hev de girê daye. Ar li wir vê dixistin, heger şerek çêdibû yan hicûmek çêdibû li wir ji ber wî gotin girê Aran. Ew girek merkezî ye û girê din dûr wî hene. Fe ewna yanî usûlê xwe yê eşaîriyê ji ji berazan e, ji eşaîrî me ne. Dirnan e esas yanî. Yani navê wî esasî Girê Aran. Girê Aran e. Baş. Girê Aran. Devokê we yan jî lehca we nêzîkî Kobanê hûn bêtir xwe dibînin ya Efrînê ya taybet bi wê? Êna em zimanê me nêzîkî Kobanê. Nêzîkî Kobanê. Nêzîkî Kobanê. Ji ber te dî yanî yanî hinek têgilî hebûn, hinek te dî di warê eşaîrî de î pir ew hebûn yanî xuyabûn de berî piştî xuyabûn ew tiştana hinek ew ê eşaîrî hebûn. Ew hala Li Ezazê gel li Efrînê gelek tune bû. Tabî yanî eleqe bo re jî hebû lê xurttir bû bi Kobanê re. Ji ber wî zimanê me teqrîben wek nîskî hebe. Baş e. Têkilî di navbera we û Kobanê de yanî tezawuc di orta xelkê Kobanê û wê deverê çêbûye? Heye. Ne Efrîn bîtir e. Efrîn bêtir e. Efrîn bîtir e. Yanî Kobanê jî çêbûye dawî fetrê dawî lê Efrîn bîtir e. Ji ber Efrîn te dî yanî dirî xwendevana re. Ez Kobanê ji Efrînê ne nêzîktir e ji we re? Na Efrîn nêzîk e. Efrîn nêzîktir e. Efrîn nêzîktir e. Yanî di gundî me meselan Efrîn nêzîktir e. Di gund me hene Kobanê nêzîktir e. Xelkê wê de îtîmada wan li ser çi ye? Ser çandiniyê ye yan jî Pîşesaziyê sînayî çi? Baş e, ez dibêjim esas yanî wek dîrokê de çandinî bû û hewandinê pêz bû, dewar bû yanî. Ew tiştê esasî bû. Lê mentiqe bi xwe derket mentiqeyek gelek zengîn e niha û çandinî xwe jî kirin fistiq helebî, zeytûn ew pir tewirî di we derana de. Miasirê zeytûnê çêbûn. Lê niha dawî fitrê 20 salî dawî kevir derket. Kevir wek serwek serwek wek bitrolê çêbû li wedarana. Kevirê we mentiqeyê gelek baş bû. Niha darê Ewropa giştî, darê teqrîben Amerîka, darê Kanada ew mentiqa sedî min xuya kiriye dîrasî xwe de wek teqrîben 25 sedî ji miletê Kurd li wedarana ser derxistinî kevira û menşera û tesdîrî wî û ewî wî daîşe yanî gelek ser wek pir yanî misteqbel gelek jê re heye. Li kêlekî çandinî û hewandinî pê ew sê tiştana li gor Amûdê feqirî. Lê hinek tewecehî sînaî çêbûne. Yanî meselen di warî patoza de, di warî xeraza de, di warî measirî zeytûnê de, di warî va tiştana jî gelek pêş de hatine, ew jî bûye rukneke ji ewî aborî we de mentiqê. Te di beşekî ji pirtûka xwe de ku niha jî bilê nerî, te gotiye nerîna Kurdan, Kurdên Sûriyê yanî li ser vê deverê. Mebesta te jê çi ye? Cem min min got yanî hinek ekîd esbab nehebûn ino yanî te dî Kurd yanî herekê Kurdî tê negihîşt ille dawî ino meselen Kurd li wedaran han tabî ew jî yanî ew jî mişkile ye yanî na tiştî min ew kirî ez pir li ber disekinim du tişt hene yanî ew xwendevanên Kurd û îlamî Kurd û muesesatî îlamî vana yanî Ti carî yanî wek şeklekî menhecî yanî akademî li we de rena nenêrîn. Yanî meselen ez nabêjim nava pir gelek hene meselen dibê yan hesr li wicûd li kurdî li Efrîn, Kobanê û Cizîrê û fil weqt ino yanî çûna we de rena ye û ji we de rena zanin kurd in jî ew negotine. Deverek giring e. Dever Devera di navbera her du aliyan de. Sê mintiqe ne. Devera Kobanê û Efrînê Yanî qasî qasî mesahê Cizîrê ye teqrîben yanî ez mubalaxe nekim yanî. Yanî ke mesah sê mintiqî mezin in yanî. Û sê mentiqe nîv cî. Tiştî din muesesatî îlamî yanî muklif bû ez ne ew nakim yanî ino te dî be's hebû, sulte hebû, girtin hebû, lêdan hebû ew tiştana belkî hinek sebeb bin lê ew xwendevanî yanî azad î hur gerege gotiba û gerege bigota. Baş e niha divê çi bê kirin ji bo parastina wê deverê bê kirin? Yanî çi ji tevgera kurdî siyasî? Tewsîq bibin, yanî hebûn tewsîq bibe, meşakilê wan tewsîq bibin, yanî. Guhdan, îhtîmam bibe. Îhtîmam bi wan bibe. Te dî niha meselen yanî meselen Kobanê ez ew nakim yanî Kobanê te dî êşê xwe heya xwest rakir. Jê şinda îhtîmam bi Kobanê çêbû. Yanî heger metlûb e gî derve Kobanê bibin heya kes lê binêre. Ew ya jî tiştekî ne ne baş e bi rastî. Ê bi rastî em ê hey Kurd hene li wir gerek e meselen niha yanî yanî dawî dawî yanî hîro miletek Sûrî miletek di warekî gelek teng de. Kurdî me li wan mentîqana derneketin. Yanî ê tewrî baş Kurd di cî xwe de man. Yanî ê derketinî belkî xort ê kesê naşit kesê di di şoreşê de musaheme kirî ewna derketin belkî piştî DAIŞ ketî. Lê piranî xelkê niha em deh birane ez tenê derketime. Î din jî gîl wir in yanî. Hîn devirê ne? Gîl gund in. Gîl wir dijin ew zarokî xwe û ewî xwe. Heyet îtiyadî ye. Hinek te ew hene. Lê ez dibêjim tiştê çêbûyî ino yanî ne muesesetî kurdî xeyrî ne muesesetî siyasî û ne îlamî jî heqê wan mentiqana nedanê kê. Ew jî cî tesaulê ye cem me ino eceb çira yanî. Taban ne. Baş nameya te ji bo wan çi ye? Tu çi nameyê arasteyî wan dikî? Ê erê ez dibêjim yanî gerek e yanî yanî tiştî ku dibê ku tu dest pê kîngo dest dest pê bikî baştirî dê dest pê nekî. Yanî ê çûye çû bes ji vir wa ino ez dibêjim yanî cem me muesesat îlamî çêbûne yanî herekê siyasî heye meclis hene hinek kanibin yardimî wa mentiqe bikin sewa canibî îlamî de manewî de madî de miletek bi hacet e bi rastî û em ne ne daxwaza me ino ew ê manî jî derkevin. Baş e, tiştekî din tu nikare nameyekê bişîn ragihandinê ew wek ana te got girê aranî til eranî yanî ev nav bên bikaranîn yanî di ragihandina kurdî de yanî em nima bêjin til eranî tu nikare nameyekê Ê me muhawele kiriye bi kesî wir re jî û me jî muhawele kiriye lê yanî yanî hê niha meselen gotinî Eyn el Ereb û Kobanê yanî hinek Kobanê hera berî te hat gotin yanî erê yanî Girê Spî temam li wir wa tişta te dî ez dîsa dibêjim hinek Qema hebû. Li we derana qema hebû. Yanî. Ez behsa dema niha dikim. Yanî eger mumkin e ne bis wir tenê. Niha yan heyanî berî bî til Rifat til Rifa de esas. Meselen wextî niha dibên Girê Spî Girê Spî ye. Her gundek li wir kirine. Niha Çobanbêg raî nihanî lê kirine. Bi xwe Çobanbêg e. Qubêsîn Qubêsîn tê naskirin bi xwe Başkî ye. Başkî. Kêndirlî, gî tarî bûne ew. Xwe jî tu karî careke din wekû lêkolînekê li ser çêk û belav bike. Dirasek ser çêkim. Kesê ji bilî te pirtûk li ser Kurdên vê deverê çêkiriye? Na na hîn Kurd ê yekemîn e û hinek ez dibêjim ji ereba de jî hinek întîqad heye ji ber yanî ewna hîn mefhûmê ino dewletê ereban e û nizanim çi wextî heqayîqa dibînin taban min gî tewsîq ji wesayîqê Osmanlî min birine. Hingî muweseq in tişt û cem min ew hene yanî wek dibêjin bingehî tişta hene yanî meselen Merace û mesadir. Na xêrî wî Kurdî wir Kurd hanî gundê me gundê li Hînîskî hidûd çi gundî Kurda hene da pîxa kesk hene. Gundê Ereba yan emlak dewlê ne ya islah zîraî ne yan jî meselen eradî etrak in. Yanî va tiştana yanî ji te re îsbat dike. Ew tabûn hîn li cem xelkê hene. Hîn hene. Birêz dema me nema ev mijar jî dû dirêj e bi rastî. Em gelekî spasiya te dikin li ser vê pirtûkê ku te amade kiriye. Bi rastî pirtûkek gelekî zengîn e û bi nirx e, gelekî giran e. Spasiya te dikin. Spasiya te dikin ku îro tu mêvanê me bû jî gelekî spas. Birêz Elî Îbrahîm Muslim ku îro tu mêvanê me bû gelekî spas. Spas ji erkê re jî. Saet xweş. Gelekî spas temaşevanên hêja ku niha heta niha jî we li me temaşe kir. Her şad bin.